Li sosyal medya Çi belav bûye? Wala dîmenekî ciwan hebû nedibînî we hêvîdar ke dayik û kureke be. Belê belê belê. Inca basî ew wekî. Raportekî rûda û ke duatir em em xwe ba guman li yek deqe duayê dê xwînimo. Raportekî rûda û ke duatir وردەکارەکەشی لە دیکۆمێنتاریەکدا دەبینن دەنگدانەوەی زۆری هەبوو لە سوسیال میدیا. جەنگی دوای 20 ساڵ بە کەسوکارەکەی شاد بوویەوە. ئەو لە 16 ساڵیەوە ماڵەوەی جێهێشتووە چووەتە تورکیا. ناسر عەلی بەڕێوەبەری نووسینگەی ڕووداو لە دهۆک کە بەدواداچوونی بۆ ئەو بابەتە کردووە، ئێستا لەگەڵمانە تخوا بزانین چۆن یەک دەبینەوە من چەند جارێک سەیرم کردووە. Bajarê Wan a Bakurê Kurdistanê cengî û dayika wî digihîjin. Ew dengî bo niye? Vîtiye. جا من کاک ناسر لە دهۆکەوە هاتووە. مامۆستا ناسر تۆ بەخێر هاتی. باشی زۆر بەخێر بێی. Kezeba me teva şewitand. Gelek sağ bî. Kerem ke. کاک ناسر زۆر بەخێر بێی. Gelek sağ bî. باشی. Memnun. Xêr. Sağ bî. Zor spas halê we çi? وەڵا باشین تۆ چۆنی؟ باشم. دەمو باسی دهۆک Gelek sağ bî. Walla سارد و سەرما. Walla ev kes pê dê sar bû. ئەو ڕۆ هاتی؟ Rengî befrê. Walla şevê diyê min gehiştî. دەی بەخێر هاتی. Lê wan sar bû 100% bêguman ne Erê wan walla gelekî wan sar e. sar e hema di rê de befir bû. ڕێی دهۆک Em li Serzêrê re hatin. Ji wan çûbûne Bakurê Kurdistan bajarê Wan. Ah, Wan. Ev Çîrok li wê Erê derê ev teqrîben ew 10 roj bû 11 roj em li wêrê. gelekî sar e. Şevê diyê em gehiştîn. دەی بەخێر هاتیەوە. باسێکی و چیرۆکەمان بۆ Çi بکە. meseleye? Wallahi çêrokek yanî gelek serençrakêş bû me beriya mehekê pirêka kesekî li Dihokê Hecî Xalid Bakûzî seredana me kir gotî çîrokek wisa heye 20 sala kesek bê serûşîne li Bakurê Kurdistanê hindek şwêrê hatine siyara kesûkarê wî dikin. Rastî bû min xerîb bû min got ka ez gel baxivim. Ez gel axiftim yanî hiç لەگەڵ وشەیەک- کامیان؟ Ez gel wî کوڕەکە. xwe axiftim. لەگەڵ Ha. کوڕەکە ئەها. Yani yek وشا سورانی نەدزانی گوتێ بیر خەلکی کریە؟ هەولێرێ سۆران. چەند ساڵیە چوو بوو گوتی وڵا ez 16 ساڵیە چوو بوو. E, çawa Yani nikarî 16 bû ساڵیە vegere? چه تو نزانی یعنی گوت ez nizanim hema Türkî taxift kelîmê wî gelek وشێت soranî gel dabûn. Dîsa me biryar da ku madem me got wisa ev e mirovê xwe zanîtin em ê dîvçûnê ser. کاک ناسر تەماشا بکە ئەو ڤیدیۆیە لەحزە یەکەمە کە دایکێ بینیوە نە؟ ئەوە یعنی ڕاستی وەسا بۆ me wisa çê kiribû me dayika wî bir bû wêrê bê ew agadar bît. ئا، لە هەولێرەوە برتان؟ Ha, me wisa چۆن دایکتان دۆزیەوە؟ me wisa ew bû me rêka wî ew Hecî Xalid me pêk ve wek dihûkê hatin çûne mala. Yekem car bû me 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 bawer nedikir ku ev e me got rast e mala we berze ye me rast e ew ji li wî re bes me got ew kurê wan nîne. Qet telefon jî nekiriye rojekê ji bo aîla xwe. Evet me bire Çima xeydiye aciz bûye ji aîlê. Ew wextê çûyî yani li vêrê çûyî ji gel bavê xwe eciz bibû, şerek kiribû. Yani cehil bû li wî wextî de êdî çû bû û qesta wî wextî de Îranê kiribû. Îranê heyvekê pêya gehişt bû wanê hedûd e. Erê. Li wî wextê wextê gehiştiye wêrê êdî çend salê destpêkê de neviya ku pisyara mala xwe biket. Li wî wextî telefon û tijî nebûne yani mala we ji aîlê we kesûkarê we şiwana nebûne ku edrês heyî dîvçûn heyî. Belê. Ewî destpêkê da piştî hingî wextê ew maye yani li Wanê û jiyan biriye ser êdî zehmet bû ku ew peywendiyê mal bike. Çunke çi edrês nebû, çi telefon nebûn. Bo xwe li wir aîle ava kiriye. Li wêrê Zewiciye. li wêrê li aîlekê da bû xelkê Wanê xudan kirîne yani çend aîleyeka da pişt jî rastî jî heşkiçeka wêrê kiriye gelek pêve hatiye girêdan. Ev jî hûkara bû ku li wêrê bimînîtin çend sala şeş sala hecê kiribû. Pişt jî şeş sala jî jiyana hevjîniyê pêkîne li wêrê. Bes di van fetrê de wî jî li wêrê gelek muhaweleyê dikirî ku vegerî teve. Tiştê gelek serençrakêş tê de ew bûne ku dayika wî heta nû ke yani 20 sale bihîvî nebûye. Li matbexê nivistiye. Gotê eger carekî hate ve derge lê da bila ez êkem kes bim dergeyê jê vekim. Yanî xaniyê xwe xirab kiriye berî çend sala. Jûrekê li Elhindavî dergehê malê li Hewlêrê ye, mala wî diyar e, me ev hemî şol ser kiriye. Ew dayika wî nehêla ew ê xirab bike. Digotiye eger ez mirîm jî carekê hate ve hûn nenyasin, bila derê we bibînîn malê de aşikra bît ku ev e mala wî ye. Berî çend sala babê wî emrê Xwedê kiriye. Bêyî ku bibînî. Bêyî ku bibînîtin. Berî çend sala birayê têkin hemî mezin bûyne cuda bûne, tiştê di xwe dabeş dikin. Dîsa dayika wî gotiye behra wî rake. Ji xwe çar bira bûn. Ewî gotiye nemawe birayê me nemawe gotî tu vê tîn rakin. Gotî eger ez mirîm pişt ra ser xwe dabeş bike. Ji xwe dayika wî gele mihawle Sucnê Silêmaniyê bijîn Îranê li vêrê. Ewan wayan zanî koçî duayî kirdo nemawe. Nemaye. Yanî heta wextê hingî da eku Şêx Zana li Hewlêrê hindek şûyî fetrê ew hebûn taswîr belav bûn. Hingî jî hindek guman bû peyda bûn ku nemaye. Yanî gelek guman peyda bûbûn ku nemaye. Dema ku me zanî ev e sax e, me bi xwe qenaet nebû. Ez li çûma mala wa li gel wisa me telefon da wê bû yekem car wek Rûdaw em çûn me hemî teswîr kiriye. Telefonê gel axif min jî pirsyar li pê kir min gote dayika wî tu çawa zanî ev e kurê te ye. Min got kur ber sîngê mirovî yanî vê tendek belge hebin. Min got ne ku em rabîn vê zehmetê biben dîsa nederkevît kurê wan a. Yanî em bibîne vêrê û ne kurê wan a bî. Got kurê min vêra wî ewî diye kûr e bila bilind ke serê xwe di mubaşiriyê de. Dîsa min got ev e ne yanî belgek bi quwet e. Gelek kes hene wan e. Eh. Got kurê min serê wî şikestiye ha cengî timam kir. Got dayê bîra te tê Wextê em seyarê de ketî pê givebûyn serê min şikest bû sê qulp vê ketibû. Ez gelek pê ew bûm. Min got ev e belgek e. Dîsa min gote Cengî ewê diyê de. Min got tu çawa zanî ev e dayika te ye ma cilê wê reş e û vê lê rûniştiye û. Got diya min vêra wê bila desûka xwe la det. Eger balîkek vêra wî bû nîşan lê bû ew diya min e. Eger wela la da. Êdî temam derçû. Dîsa mirovê birayê tu û xalê tu û mamê tu hemî li wêrê bûn. Şûle gelek mezin hevalê tu. Baş yek şit Nasir. Ba min xwe hê bidem yek pirsyar bikim. Belê belê. Tu kureketan doziye wele pêşa yan ma xêzanê? Sereta kurî mihawle kirin. Baş e. Me kur dît. Kur em rabûn emiş malawa geriyayî. Kê malekî doziyewe? Min. Yanî çon zanîtan em kurehî ew malê çûn bo ew malê. Belê. Navê wî çunku ewê wêrê nav dabûne. Gotî navê babê min Hecî ye. Navê çi bêjinê Hacî Silêman. Navê babê dayika min Besê ye. Navê birayê min êkê Heynî ye, êkê Hacî Deştî ye. Ev hemû mî nav gotin, mam gotin. Bi vê navê digel ew kesê Duhokê ku êk ji kesên Duhokê ye Hecî Xalid pêk ve hem hata mekteba me, me bi rêka hem emnî meselê yanî bêjin ev erzaqî, dabeşkirina erzaqî heta bi rêka melaya jî yanî me pisyara ew mihela wî diyar bî digot mihela azadî ye. Heta hindek kes yanî hatine destnîşankirin bi rêka kak Xalid Ku li bederê mizgeftê pisyar kin. Baş e, em wurdekaranê de zanî xwe bo nehatiwe. Erê ez jî ez jî wê ecêmayê dimînim kek Nasir yanî ne wî serî dinyayê ye. Ne çûye Afrîqa, ne çûye Asya. Li bakurê Kurdistanê ye, ev der başûrê Kurdistanê ye. Bi pasport nebe xelk bi qaçaxî xwe li sînora didin, derbas dibin. Çima hewl nedaye vegere rojekê? Pirsek cihê xwe daye lê heta ku mirov çîte navçêrokê de cêwaz e. Ev kure Yenî 16 saliyê de gehiştiye Wanê û ji ecizî çûye. Yenî di mala xwe de. Destpêkê de hîç hizra vegeriyanê nekiriye. Tinê mereqek hebû ew jî bigehîte Ewropa. Yenî hîç pareyek destî de nebû pêya ket bo rê heta gehiştiye Wanê. Êsta nûke li wê rê yanî şûlê em bêjin girêdana boriya diketin, xêzan pêkîna, jineke ye. Bes kengî dest yanî pisyar kiriye ji mala xwe. Piştî salekî ji wê rê rêka kesekê de yanî daxwaz kiriye ku mala xwe bibînît, neşiyaye. Beriya heft sala kesekê pare dayînê, du kesê di wê rê gotiye here li mala me bigere. Ew hatîne vê rê, hatîne Hewlêrê û Sinayê ev nave înayîne, dîsa kes aşkira nekiriye. Carek dî du kesê dî firê kirîne wî bi xwe. Çar pênc cara mihawle kirîne, piştî ev hemî mihawle kirî, Êdî bêhêvî bûye. Yanî rastî jî bêhêvî bûye. Hîç ha ev e jî yekê şewa bû. Hîç tiştekî li wê derê nebû ku ew seredana 20 sala li wê rê bi teyara wê rê jî şisyar nebûye. Yanî me li bajarê Wanê 18 saeta bire Antalya. Me rêka seyarê bir, neşiya bi teyarê biçîtin. Çunke pasport û tiştekî wêrê nîne. Êsta کاک ناسر ئێستا سۆشیال میدیا دەتوانێت زۆر لەو کێشانە چارەسەر بکە. هیچ لە ڕێی لە ڕێی سۆشیال میدیاوە لە ڕێی فەیسبووک و ئەوانە و هیچ محاولەیەکی نەکردووە مەسەلەن. ئا گەلەک محاولە وی بخۆ کرینە تەنانەت یەنی لگەل مامەی خۆ ژی ئاخفتیە گەل کەسی باوەر نەکریە ئەوەش بەر چ چونکە حەمی تشتی وە هاتیە گوهارتن هیچ وشەیەکا سۆرانی یەنی وی بخۆ تەلەفۆنا خالێ خۆ کریە گوتیە ئەز فلان کەسم یەعنی ماڵاوان ژی گەلەک جارە ئەف مەسەلەن گوتنە بۆ هاتنە فلان جیە هەندەکا پارە ژی باشە کە بە لەگەڵ خاڵی قسەی ماڵاوان ژی بهیڤی بوویە. باشە کە لەگەڵ خاڵی قسەی کردو ئەو ئیشارەتە ئەو نیشان و ئەوانەی بۆ پێ نەگوتووە کە بە تۆی گوتووە. ئیدی مەلەل یەعنی کەسی باوەر نەکریە کاک سەنگەر باشە مەسەلا. ئەگەر پێی گوت با دایکی من ئاو ئەوێسێ بە تۆی گوتووە ئەو ئەو نیشانانە. یەعنی ڕێگە نەدایە مەسەلەن ئێستاژی مەسەلەن گەل مروڤەکی خو باخڤیتن پسمامەکی خو باوێ یەکەم جار هەت مەجالی نادەتە گەلەک باڤ چونکە یعنی حتی بڕوا ناکە. ها بڕوا ناکەی یعنی نوکە باخڤیتن ڕەنگە هیڤیدار خان باش باش تێنەگەی چونکە وەسا کرمانجیە کاوێرێ تاخڤیت گەل تورکی تێکەلە یعنی وشەیەکا سۆرانی حتی یعنی مە مقابلاوی کریە بۆ دیکومێنتاریە ساعەتەکەم پێڤە بووینە گەلەک تورکی تێکەل کرد. وەکە خەلکێ وانێ داخ. یعنی وەک خەلکێ وێرێ ژی کامل نە چونکە 14 ساڵە ئەنتاڵیا ژیت. ها لە ئەنتاڵیا بوو نە لوانێ یەنی نە لوانێ بوو شەش حەفت ساڵێ هەشت ساڵێت یەکەم وانێ بوو پشت را چوە ئەنتاڵیا 14 ساڵە لە ئەنتاڵیا جیتن ئەنتاڵیادا ناف تورکیادا بووە خێزاناوی ژی کوردە لێ خێزاناوی ژی هەر یەنی تورکیا خفتیە گەلدا و ئەو بژین 14 ساڵێت هەم یەنی عەشق گەل کری و هەم ژی ژیان پێکن هەمی تورکیا خفتیە ئیجا ئەڤە هوکار بوون ئیدی خوەش بیر کریە. تشتێ کو ئەم گەلەک یانی ئەم پێش یا خەلکێ کوردستانێ هەمی مە ویا حەقیقەتەکێ ئەم بزانن یانی ئەو دەیکا کو دگەهیتە وێ. مە ئەو رێکەف مە ئەو ئەو تەنسیق چێ کرد گەل ئایلێ وانا li vêrê حاجی دەشتی برای وێ کو ئەو نەزانیتن. مە برنە فندەقەکێ دا li wêrê نە نە دەیکا وی دزانی ئەوە نە ئەو زانی کەس هاتێ وێ. حەتا مە جایەک چێ ئەبەد مە جایەک چێ کرد ئەت مقابلێ دا بوون ڕاستی ژی یەنی. بە ناوی چی برتان کاک ناسر؟ بە چ فێڵێک؟ بە ناوی چی نە برتان بە دایک؟ دایکاوی مە گوتیان بێتە بەین نیشادە بەس مە مەوعد الوێری نیشانە دا کەنگی و چاوە. ئا ئەدی کوڕەکەتان کوڕەکە نە هیچ بە چی بە بیانی چی هێناتان کوڕەکە؟ ئا کوڕەکە خۆی دوکیومێنتاریە هەشت ڕۆژە ئێمە کار لەسەرەکەین ڕۆژانە لە وێنەدا بووین بردمانە شوێنی ئیش مەسەلەن. بە بیانوی چی؟ لەوێ ئێمە لە سەرەتای کارکردن دەستمان بە دوکیومێنتاری کرد بەڵگە یانی. لەسەر چی؟ لەسەر چیرۆکی ژیانی ئەو. باشە. جەنگی. لەو پارکەی کە یەک دەبینن. بە ناوی هەر تەواوکردنی دیکۆمێنتارەکە برتان؟ بالضبط. ئێمە یانی لیقا و شوێنی کارکردن لەوێ چیا ژوور. یانی نەزانیبوو لور دایکە خۆێ ببینن نە؟ ئەوە یانی من من گوتیان دچینە وێرێ مقابلەکی سەر بەحرێ کەین چەند ساڵە تو لڤێرێ دژی چخوا ئەڤە بەحرا وانەیە. بەلێ وەختێ ئەم چوینە وێرێ ئەم مقابلێ دا بووین مگو تو بمە بەحسێ وانێ وانا بکە یعنی شخوا شخوا حسەک هاتێ ئەوە ئەو کاتە ئەوە حسەک بوو یعنی ئەو کاتە یعنی تشتێکت بێژیتن ئەو ئیرادیە هەمی گاوا نوکە بۆ فیلمی کەس نەشێت توێ ئاخفتنی بکات ئاه صحیح سەیکێ وەختی وسا زڤری چ دبێژی؟ بنێ سەر و چاوی ژی تێنە گوهرتن سەر و چاوی تێنە گوهرتن. قەت باوە یەنی زانێ ئەڤە ئەگەر تو بو فیلمی دروست بکەی هیچ فیلمەک خوا ئەڤە مە نیشان نەدا گەلەک تشتی هەی مەیە بو خەلکی ئەز حەز کەم بلا بزانن مەرەقە ئەڤە ئەو ژی دکەڤیت. کێ کوڕەکە؟ کوڕەکە دکەڤیت قەدەمی دشکێت. قدومێی دشکن نەما کارێ ڕێ بەبچ. ڕاستی ئەز خوا یەنی هەڤالێت مە هەمی لوێرێ ئەڤێت مە کار کرد. ئۆرێ باس چیەکەن؟ کەس نەبووە یەنی بتوانێ ئەوە یەنی. ستیڤن دەگری؟ ستیڤن بوو یەنی شاڵاو بوو. تۆش دەگری یانە؟ کاک هیڤیدار بووێت مە ئۆفیسا مە هەڤالێت مە حەتا ئەو حەجی خالد ژی گەل مە دابوو ئەڤێ کو مە ئەو دایکا خوا چاوا داخفین ژ هەv تێدگەشتن؟ یەنی تێکودو ناگەن. ناگەن. بەس سوانی هەندە تشتێ هەی بژی ناوبەینا ڕەحمێ وانا دا شخوا دایکاوی یەکسەر وەختێ چوە دەف پشتی ژگری گوت ئەوە چ لڤێرا تا هاتیە شخوا ئەو ئەو ده ڕۆژ بۆ ئەمت گەل دا منەت زانی دای حەزەرە گوتی دایە وڵا بەر ئەوێ دیێ کەتیە بڕیە یعنی زانی گریاڤە مەسەلەن هەندە تشتی هەی ناوبەینا مەسەلەن کوڕی و دایکێدا یانی ئەو خۆت زانن چاوە ئەو زانن چاوەیە. Ya di jî rastî jî me wextê biryar da em vî karî bikeyn karek zehmet bû. Çunke yek yanî me sedsedê em tekîn heta me hizir kiribû em DNA bikeyn. Bizanîn ew ew. Baş naykin bi rastî wîstim ew pirsyara bikim. Pêwîst bi we nake êdî. Me destpêkê biryar dabû bes rastî jî nike êdî em şerm keyn wî axiftinê jî bînin çunke piştî em çûn me jiyana wî li wêrê derbas kirî û mala wî û kes û karê wî êdî bû me sedsedê diyar bûye qenaet bû. Baştir niye bîkin yanî bo ewî yanî hîç gumanek nemêne hîç. Ji xwe bo wek belgefilm me êkî ji wan nuqta ew bû ku em vê bikeyn. Bes yanî hemî sedsedê dizanin ku ev ew e. Aliyê resmî de wê niha çi bikin kek Nasir? Wê meselen ji xwe re pasporteke Iraqî derxîne, wê çi bike? Were vê derê. Me yanî du sê rêk hebûn yê vegerandina wî. Yekem ku ew wî bi xwe jî berî noke, berî xêzana xwe bibînît ew muhawile kiribû ha seredana konsulxana bêjîn ya Iraqê li Enta wêrê kiribû çi bêjin Entabê ya hey Mêrsînê efû Enqere çûbû balyozxanê çabû konsulxana Iraqê li Îstanbul her sê ciha gotbûyê em bawer nakin tu xelkê Iraqê. Hîç memsekek nebû wî wextî. Pişt ra noke çi hatiye çêkirin me suret qeyda li vêrê derê xistî qeyda wî heye yanî xelkê ku ev xwe nifûsa wî du bize Bes mêje ji biçikatî li Hewlêrê dijîn. Ev e du rêk hene. Yek, ku bi rêka wê rê ku pasport li Ibûrê te ya sefer yanî her kesê pasporta xwe berze ketin şêtin pasportekê derêxî. Ew e rêkek e me tensîq kîre me we'd daye me soz daye ku kes û karê wan e em hingî rawistin em vî kesî bînin evê ji xwe berî em biçin me ew me ew soz daye. Rêka dî jî ku bi rêka layenên emniyê Herêma Kurdistanê dergehê Pêşxaw yanî yê Îbrahîm Xelîl me soz ji wan wergirtiye, layanên emnî berpirsên wê derê ku berê em seferê bikin, ewana jî got me tensîqek gel wana heye, ew soz daye me, ew we'd daye me ku em vegerîn. Ji xwe min biryar dabû ku ez gel xwe bîn me ve, bes dayika wî wextê gehiştiye wê rê, ji xwe wana jî got me xizmayînî kiriye, ev e çend sal em çaverê ne, bila hindek ji kesûkarê wana bibînin, mêvanê tey, seredanê tey. Bila xilas bibin, nûke min li hêviya telefona wan e. Her kesa yanî roje em hin destnîşan nakeyn. Çunke şoleke rastî ye weke Tora Medya Rodaw tinê ev kare li ser kiriye ve û tiştekî gelek sirûştî tebîî bûye. Ez bawer im jî piştî karvedanên wê gelek bûne ser astê cuda cuda yanî kesayetî û rojnamevanên cîhanî li Kurdistanê gelek peywendî bû me hatine. Tenanet evên ku kesûkarê we berz e geleka telefon kirîne. Yanî tu bawer dikey xelkê ez nizanim renge li Hewlêr û Silêmanî jî bes wekî girî kiriye girî ewa ku em girî li wêrê yanî deh roj bû em li wê çêrokê de. Ji xwe berî dest pê bikeyn jî min ev çêroke bû mal got mala min xwe jî xêzana min xwe giriyan ku berî yanî em dest pê bikeyn berî em bizanîn. Dîsa jî xelk gelek giriya xelk gelek telefonê di me xelk gelek pê êşiya vê çêrokê. Gelek destxweşî hatîne ku we şiyayne karekê biken di navbeyna du dewleta de vê bibe newêrê ku vî rengî de vê hestê. Vegere, meselen belkî ew bi xwe bixwaze jî biryarê çiyan dawe? Biryarê wê dawe bigerêtewe yan? Ême wek yanî Rodaw me gotiye, destpêkê jî me gotiye dayika wî, em dê vî kurî we'dî deyne te. Em li wê bînîne nav mala te de. Ya dî biryara man û ew e yanî tiştekî aîlî ye. Me eleqet pê ve nîne. Ev e şiwe dîr bû em dê vegerîne neve. Lê wî jî xêzana pêkîna zarokekê hêlwêrê ew sedsedê ku çend rojê bê de dihête vêrê em dê gehîte mala xwe pasporta xwe dê derêxît. Lê pişt re ev biryare bi wat mînîtin. Reng e jî vê gavê hizra wî ew bît jiyan li vêrê bi zehmet bît. Bes piştî tête ve hêdî hêdî zanê ew rehma ku li defwî nemayî kak Senger hêdî hêdî dizivrî te ve. Destpêka em çûne wêrê kes nedîtbû, kêm axivtibû, rehma wî bû vêrê mesela kêmtir. Piştî dayika xwe dîtî baştir e yanî. Renge şta giringeke wê bi yekyan bîniye we ca li wê bê bijî lêre bijî renge ferqek neka çunku êsta zor xelkê li Ewropa jî giring giring ewe felen. Ewa ku giring ji bo me weke Tora Medya Rûdaw ew bû ku ew hezreta dilê dayika wê da hey ku 20 sal e em çûyne wê rê yanî ew ê sed xewnê dîtî cihek nemaye li Kurdistanê yanî zîndanê Silêmaniyê seredan kirî zîndanê Dihûk yanî yê Divêrê Her kesê hatiye mala û gotiye wela kesekê berzeyê hey ewana dîv çûne dayika wî ne nivistiye maye li hişyar yanî gelek hezer yanî hesret dilê wê de hebûn. Me viya me soz da wê ku em vê hezretê. Yanî em te bigehînîne kurê te. Yekem roja ku em hatin gotî dûyre û rêke çunka ew gelek mişkîle hebûn. Du cara ji xwe jî hat bû hidûdî ku derbas bibît. Vêrê rêk nedabûyê çunka bawer nekiribû xelkê Iraqê. Digot meselen hîç cinsî paspor nebû. Tiştek pê re nîye. Yanî vêrê jî rêk nedabûyê ku ew derbas bibît. Li Tirkiya ewî eqd zewac hebû, wergêrabû li seyterat hat û çû. Rêka wê eqd zewacê. Ema Vêrê min divêt ez bêjim ku gelek heval gel me mandî bûne, evêt ku me ev kare kirî, şûlek mezin hatiye kirin, ev hatiye nîşandin, ez bawer im êk sadê jî bîtin, gelek tiştên yanî serençrakêştir mane, dawata xwe çawa kiriye, renge Hîvîdar Xan bizanîtin xelkê Bakur wextê şahiyê dikin hindek kulturê hey di navbeyna yanî wextê jin dawatê dike destê xwe digirî bû xenayê, divê jî divê dayika wî bê. Belkî Divê dayika zavayî bê de heta zêrekê bike te dê da naveke. Ew dizanin. Ji xwe dayî nebû. Me ev vîdyoya hemî heye. Me heye ewên ku meselen xêzan bû pêkînay. Me heye ewên ku çawa bawerî bû Key bilav debêtewe kak wurdekarekê me em pê male bo xelek. Hemî teqrîben sed sedê xilas kiriye. Yanî em mayne rengê yek sedê bêt heta ev kese digehîte mala xwe. Li nêzîk Weke promo dê çîtin û piştî çend rojê di jî ez bawer im hîn hemiyê bibînin tiştên gelek serençrakêş hene. Spasiya mî ew kesên ku digel me de bûn Safê Duhokê, Kak Şalaw, Stîvin bû, Hîvîdar bû, her dîsan jî Hecî Xalid ji Duhokê gel me hat bûyêrê. Dîsan jî Tora Mîdya Rûdaw ku xwe ji vê babetî kiriye xudan weke rêveberê giştî jî hel destpêkê jî da yanî biryar da ku em dîv biçîn. Hêşta me ev zêde yanî wirdekarî nebûn, lê ewî biryar da ku em dîvçûnê ser bikeyn, xweşbextane ku karek serkeftî me encam da, hîvî dikin tiştêk gelek serenc rakêştir mawe. Yanî me deh roja yanî me du deqeyên nîşan da xelk pêşiyar, lê gelek tiştê baştir mawe. Zor spas kak Nasir destan xoş be serkewtû be mandû nebe. Gelekî spas tu bû mêvanê me jî. Îşekî gewre tan kirdo. Destan xoş.